Ji Bendava Tişrînê, ji Bendava Şehîdan silav ji bo her kesê ku niha li me guhdar dike, temaşe dike. Ev 43 roj in ku berxwedaniya gel ya bêhempa heta roja îro berdewam dike. Gelê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi girseyî bi hemû pêkhateyên xwe berê xwe didin Bendava Tişrînê da ku li vê derê parastina av, ax û kehrebeya xwe bikin. Di nava gelê ku berê xwe didin Bendava Tişrînê rastî gelek çîrok derdikevin. Gelek kes ji wan ê ku bi temen mezin, gelek kes ji wan ku nexweşiyê re rû bi rû dimînin lê tevî wê jî hemû astengiyan li pêşiya xwe radikin û berê xwe didin Bendava Tişrînê. Îro jî li vê derê li Bendava Tişrînê bi taybet çîrokekî pir balkêş heye rastî jî ku tenê ji malekê sê kes hatinin berê xwe dan Bendava Tişrînê, him bav, him dê, him jî keça wan. Niha li vê derê ez dixwazim peyama wan, helwestê wan di derbarê hatina wan ya Bendava Tişrînê bi hev re em nas bikin û bi we re parve bikin. Erdogano ka çi ji me dixwazê? Em ser erda xwe ne, ser ava xwe ne. Em berxwedaniya xwe em ê gihîne heta talî înşallah û serkeftiniya me ye. Em ê li ber xwe din heta nuqtek xwîn jî di laşê me de hebe em ê li ber xwe din û em dev ji bendava xwe jî naqerin û em dîsan dibêjin pişta Qesedê ne, pişta YPJ'ê ne û berxwedan ji bo wa ye. Ez û hevjînê xwe û keça xwe em hatine vê dirê û îro kurê min jî çeperê şer de ye. Em hatine yanî em pişta we hemû ka digirin. Yanî îro me dergê xwe girt û me mifta xwe da cîranê xwe em hatin. Yanî me pişta xwe da mala xwe em ne poşman in ebeden ku em hatine piştgirtina zarokê xwe bikin. Û Xwedê we bihefzênî û Xwedê Teala Erdogan jî înşallah nenisrênî. Ez dibêjim ez tême çavê we nakê û serkeftiniya we ye û bera miralê we bilind bê em li pişta we ne ber ti carî xema nexwin û em bi qurbana we bin înşallah. Û her bijî her bijî Qesedê, YPJ'ê, YPK'ê. Qurbana wa maşallah. Em pişta qeseda xwe bigirin ya YPK xwe YPJ xwe û ya va xortê me ku di va çepera de ne bi şev û ro carna bê av û bê xwarin dimînin. Mana zarokê me ne û zarokê vî miletê me ne. Ma em ji zarokê xwe ne çêtir in. Xwedê heya ew li vê dê be em jî li vê dê bin. Yanî me sibehekê li vir min sibehekê li malê bin. Hema em karê me ev e. Got dayik got kezebê dayik dişewitin. Fêm kir çilo got em got ma te em got hema ez jî zê em. Ma ji kurê xwe ne çêtir in ma ji xortê xwe Taban hemû xortê me û zarokê me ne bi Xwedê firqa kesî cem tune ye. Tu fêm kir çilo? Bi Xwedê wênakî gotem got êm got ez êm got keçikî got ez êm got tu jî were ehle û sehla. Bi Xwedê me dilî girt û em hatin. Û înşallah serkeftiniya me ya û ew çeteyê Erdogan ya jêr namîne kurd ne kurdê berê ne û serkeft ya serkeftin dîsa ya me ya. Got zarokê me şer dine zarokê va kurd e ev xortê delal ewala emrê wan nakê. Hema ê me emr çû. Tu fêm kir çilo? Ma wexta zarokê me tên bîra me bi Xwedê bi çi bikê em natirsin. Ma em ji bo li hatine zarokê me ne û kurdê me ne û qeseda me ye û zanê çilo kezebê me ser wan şewtin. Em ê li vê dê bin heta ku ew li wê dê bin. Û tiştê zehmet çû û hindik maye. Û ew çeteyê Erdogan wê bişkê bi zina Xwedê û serkeftiniya me ye û serkeftiniya me ye û serkeftiniya me ye. Berê xwestin em hazir in. Heta qeseda me li vê dirê ye û YPJ me li vê dirê em hazir in ji bo we nakê. Em ê rihê xwe din ji. Ti carî em natirsin yanî çiqa ew êrîşa berdê neberdê em jê natirsin. Bijî berxwedana YPG'ê, bijî berxwedana YPJ'ê, bijî berxwedana Qesedê. Serkeftin ya me û her bijî.